Pêxemberî salat selawet Xwedê li ser bin bêjî îman 70 û hindek ew bîda el erebiyê de ma mabera sê heta dehê ye bêjîtin 70 û hindekin an 60 û hindekin rawî gumana kirî li 60 û hindeka an li 70 û hindek şuba an pişka îman 70 û hindek pişke an 60 û hindek pişke ev gumane ya li def wî hatî ew ê fermûda pêxemberî vegêray salat selawet Xwedê li ser bin. فأفضلها وفي لفظ فأعلاها ya li hemiya bihatir ya li hemiya mestir yan an bêjîn ya li hemiya bilindtir gotina axaftina la ilahe illallah la ilahe illallah ye ku tu ji dil îxlasî ve wî wê gotinê bêjî û ya ji hemiya jî nizimtir ya ji hemiya jî xartir ew e ku tu eziyetekê ku tu tiştekî li ser rêka bisilmana rex bêxî û li ser helgirî.